Dema ku em li ser dîroka Kurdistanê lêkolînan dikin, hemû rê diçin ser çavkaniyeke bingehîn, pîroz û bêhempa ya Şerefneleyê. Nivîskarê vê berhema giranbiha. Şerefxanê Bedlîsî ye ku di sedsala şanzdehan de jiyaye. Ew ne tenê mîr û fermandarekî serbazî bû, di heman demê de zanyarekî mezin û dîroknasekî piralî bû ku bingeha hişmendiya dîrokiya Kurdî ava kir. Bêyî xebata wî, îro beşeke mezin a rabirdûya mîrektiyên Kurd dê di nav tariya windabûnê de bima. Jiyan û perwerdehiya li navenda du împaratoriyan Şerefxan di 25 meha Sibeta sala 1540 û sêyan de li herêma Qarûsê li nêzîkî Qumê, li Îrana îro ji dayîk bû. Malbata wî ji mîrên mîrektiya Bedlîsê bûn, ku yek ji mîrektiyên herî bi bandor ên Kurdistanê bû. Lê belê, ji ber nakokiyên siyasî yên navbera Osmaniyan û Sefewiyan, bavê wî Şemsedîn Xan neçar mabû koçî Îranê bike û xwe bavêje bin sîha şahê Sefewiyan. Şerefxan di qesra Şah Tehmaspê yekem de li nava zarokên şah û mîrzayan mezin bû. Wî li wir perwerdehiyeke pir bilind dît. Jî bilî zanistên dînî û wêjeyî. Ew diwarê siyaseta dewletê, dîroka cîhanê, felsefe û hunerên şer de bû pispor. Ew bi çend zîmanan, ango Kurdî, Farsî, Erebî û Tirkî dizanibû. Ev jiyana li qesrê rê da wî ku bibe xwedî nêrîneke gerdûnî û sîstematîk. Di temenê 20 saliyê de, ew bû mîrê eşîran û di astên bilind ên dewletê de wekî waliyê herêman kar kir. Vegera li warê bav û kalan, Bedlîsê herçend Şerefxan di nav dewlemendiya qesra Sefewiyan de bû jî, hezkirina wî ji bo axa Kurdistanê û mîrateya bav û kalan her tim di dilê wî de zindî ma. Di sala 1578 de, dema ku şerê navbera Osmaniyan û Sefewiyan dijwar bû, Şerefxan biryar da ku çarenivîsa xwe biguherîne. Ew vegeriya Kurdistanê û li gel Siltanê Osmanî Muradê sêyem peymanek çêkir. Siltan mîrektiya Bedlîsê dîsa radestî wî kir. Şerefxan zêdetirî ji 20 salan bi dadperwerî û aqilmendî mîrektî kir û Bedlîs kir navendeke mezin a çand û zanistê. Di sala 1596 de wî desthilatdarî da kurê xwe û xwe vekişand ser nivîsandina pirtûka xwe ya dîrokî. Şerefname, Ansiklopediya Neteweyî ya Kurdan Şerefxan di sala 1579 de şahberhema xwe ya bi navê Şerefname bi zimanê Farîsî, ku zimanê wêjeyî û zanistiyê wê serdemê bû, temam kir. Ev pirtûk ne tenê dîrokek e, lê di heman demê de nexşe û nasnameya gelê Kurd e. Şerefxan pirtûka xwe bi awayekî sîstematîk dabeşî çarbeşan kir. Beşa yekem, li ser mîrên mezin ew xanedan û mîrektiyên ku xwedî serweriya tam bûn, navê wan di xutbeyê de dihat xwendin û carna bi navê xwe pere çap dikirin. Beşa duyem, li ser mîrên navîn ew mîrektiyên ku her çend serbixwe bûn jî, carna girêdayî hêzên mezintir bûn. Beşa sêyem, li ser mîr û serokên eşîran û mîrên navçeyên piçûktir. Beşa çarem û xatîma pirtûkê, li ser mîrektiya Bedlîsê û dîroka malbata bi xwe ya nivîskar. Pênasekirina geografyaya Kurdistanê yek ji girîngtirîn aliyên Şerefnaneyê, nexşeya ku Şerefxan bi peyvên xwe xêz kiriye ye. Berî wî kesî bi vî rengî sînorên Kurdistanê diyar nekiribûn. Wî sînorên Kurdistanê ji gendava Farîsê heta sînorê
herêma Erzeromê û Malatyayê wekî yek perçe pênase kiriye. Wî behsa çiya, çem, aborî û taybetmendiyên civakî yên her bajarê Kurdistanê kiriye. Ev yek nîşan dide ku Şerefxan Xwedî hişmendiyeke neteweyî ya pir pêşketî bû. Girîngiya şerefnameyê di zanistê de Şerefxanê Bedlîsî wekî bavê dîroknivîsiya Kurdî tê naskirin ji ber ku wî rêbazeke zanistî bi kar anîye. Wî tenê çîrok û efsane nenivîsandine. Wî belgeyên fermî, peymanên dewletan û çavdêriyên xwe yên rasteqîn kirine bingeha pirtûkê. Pirtûka wî bi sedsalan wekî çavkaniya herî giring ji bo rojhilatnas û zanyarên cîhanê maye. Şerefname di sedsala nozdehan de ji aliyê Kurdnasê navdarê Rûsî Vladimîr Velyaminov Zernov ve hat çapkirin di salên 1862 de li Sankt Petersburgê di 2 cildan de. Piştre, ji bo zimanên Fransî, Erebî, Tirkî û Kurdî, hem kurmancî hem soranî, hat wergerandin. Heke îro em dizanin ku mîrektiya botan, ana behdînan çawa hatine avakirin, ev bi xêra pênûsa Şerefxan e. Mîrateya Şerefxan û peyama ji bo nifşên nû Şerefxanê Bedlîsî li dora sala 1604 li Bedlîsê koça dawî kir. Tarîxa tama mirina wî nediyar e, lê dîroknas li hev kirine ku ew piştî sala 1509 û nehan ji nivîsandinê vekişiya û zêdetirî çend salan sax nemaye. Ew li gora malbata xwe ya li nêzîkî medreseya îxlasiyeyê hat veşartin. Ciyana wî ji bo me 3 dersên giring dihewîne. Yekem, zanist û desthilatdarî Şerefxan nîşan da ku fermandarekî serkeftî divê di heman demê de mirovekî zana û pirtûxez be. Duyem, parastina nasnameyê herçend wî li qesra biyanî, ango Sefeviyan ciyaneke pir xweş derbas dikir jî, wî nasnameya xwe ya Kurdî ji bîr nekir û vegeriya xizmeta gelê xwe. Sêyem, hêza nivîsê Şerefxan fêm kiribû ku şûr û çek rojekê winda dibin, lê pirtûk û nivîs heta hetayê dimînin. Ji bo xwendekarên zimanê Kurdî, fêmkirina Şerefxanê Bedlîsî pêngaveke mezin e ber bi nasîna kokên dîroka Kurdistanê. Ew sembola wêrekî, hişmendî û serbilindiya Kurdî ye ku bi pênûsa xwe sînorên neteweyekê di nav rûpelên dîrokê de mayînde kiriye.